Navê min Can Roj e. Îro em bajarê berxwedaniyê, bajarê Kobanê em cî xwe digirin. Di serî de ji bo rêbertî, ji bo gelê Kurd, jinên şoreşger an jî jinên Kurd em heştê adarê wan pîroz dikin. Rastiyeke yanî taybet e wekî jin di pêvajoyekî wisa de beramberî vî dijminî, beramberî hêzên Daişê, beramberî hêzên dewletan an jî di heman demê de beramberî êrişê dijminiyê hov rola hevalê jin berxwedaniya wan rastî jî ji bo me serbilindiyeke taybet em wek hevalî jin jî yanî kêfxweşiyekî moralekî wisa me de avakirin. Yani hem em jî û hem jî gelê me hem taybet ji bo dijmin em wekî jin em ê bibin mertalek ji bo vî dijminî, ji bo van çetan. Çetên hov an jî li beramberî Daişê û van êrişên hovane em wekî jin em ê bibin mertal û beramberî van êrişa bisekinin. Em ê berxwe bidin û heya qutek xwîn canê me de hebe em ê şer bikin. Em ê serbilindî bajarê xwe rizgar bikin. Em nahêlin yek lingê dijmin derbasî bajarê me bibe. Ji ber vê yekê em dîsa wekî hevalî jin em sozê xwe dubare dikin ji bo rêbertî, ji bo gelê Kurd û taybet heştê adarê ji bo rêbertî dîsa em dubare û ji bo gelê me Kurd û ji bo jinê şoreşger em dîsa li wan pîroz dikin û em dibêjin jin jiyan azadî.